Balafirên rejîma Esed komkujiyek li kampa Kemûne ya derbederên Sûriyê li Idlibê pêk anî. Li gor ku ajansên ragihandinê ragihandîn ku balafirên rejîma Esed sê êriş birine li ser kampa Kemûne ya ku dikeve bakurê Idlibê, nêzîkî sînorê Tirkiyê û di encam de ew kemp bi temamî wêran bûwe. Her wiha 50 derbederên Sûrî yê wê kampê jiyana xwe ji dest dane û bi dehan kesên din jî birîndar ketine ku birînên wan gelekî giran in. Her di vê derbarê de Koalisyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî di daxuyaniyekî de komkujiya kampa Kemûne şermezar dike û dibêje ku ew komkujî pêk nedihat eger Serokê Amerîka Barack Obama avakirina devereke aram li Sûriyê red nekiriba. Her di wê daxuyaniyê de koalisyonê bêdengiya navdewletî li ser wê komkujiyê şermezar kir û tekez kir ku ew bêdengî hevbareke rasterast e di wê tawanê de. Koalisyonê her wiha serbar kir ku bombebarankirina kampên derbederan û bi taybetî piştî şermezarkirina Encûmena Ewlehiya Navdewletî ji bo bombebarankirina Helebê rûbirûbûneke ji vîna navdewletî re ye. Rejîma Esed ji aliyê xwe de di daxuyaniyekî de wê yekê red dike û dibêje ku agahiyên tekezkirî li cem wan hene ku hin grûpên terorist di vê dema dawî de û bi serpereştiya hin aliyên derve dest bi armanckirina sivîlan kirine û rejîma Esed bi wê yekê tometbar dikin. Hevrêzkarê Karûbarên Mirovî di Netewên Yekgirtî de Stephen O'Brien ji aliyê xwe de daxwaz kir ku bi zûtirîn dem lêkolîn li ser êrişên esmanî yên li ser kampa Kemûne bên kirin. O'Brien her wiha dibêje ku eger me piştrast kir ku ev êriş armanca sivîlan kiriye, dibe ku tawaneke cengî dirust bike û serbar dike ku ewan hest bi metirsiyê kirine dema ku ew nûçe bihîstine. Her wiha Koşka Spî jî ji aliyê xwe ve wê komkujiyê şermezar dike.